Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê El-Fecr. Ka Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike û çi agahiya ji me re dibêje em guh bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, nimetê xwe, qenciyê xwe dide hemû kesî. Ti ferq û cudatiyê nayêxe navbera tu kesî de, çi misliman bê, çi kafir bê, heywan bin, însan bin, cin bin, şeytan bin, melaîket bin. Nimetê wî, qenciyê wî li hemû kesî ne. Lê belê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe, cennetê û razîbûna xwe li ehlê îmanê tenê dike, li bawermendan û mislimanan dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wel fecrî Ez qesem dikim bi fecrê. Fecr yanî ew sibih. Fecra sibihê goyîdî em dirabinin mêja sibihê yanî şefeq lê didê û dibê danê sibihê. Ez qesem dikim bi fecra her rojê. Yanî her roj û fecr, bi wê fecrê, bi danê fecrê ez qesem dikim. Ve leyalin eşrin û ez qesem dikim bi wan dih şeva, dih şevê heyva Zilhicca. Heyva Zilhiccê ew dih rojê te dibê dihkê haciya. Neh roja rojî digirin îdî roja deha Eyda haciya ye yanî. Îdî loma dibê dihkê haciya. Yanî ku wê wan neh roja rojî digirin û roja deha jî îdî eyda qurbanê ye. Ez qesem dikim bi wan dih şeva. Weşşef'î welwetrî. Ez qesem dikim, Allah Teala qesem dike bi cot û kit. Wetr. Bi cotê jî û bi kitê jî ez qesem dikim. Yanî dê hikmeta va çi ye ku Allah Teala bi va tişta bi danê fecrê qesem dike, bi wa deh şeva yanî cot û kit yanî hikmeta wê çi ye? Yanî îdî wextê ku em tefsîra me zênin em ê zanibin. Niha ez nizanim. Divê ku em tefsîra me zênin. Divê ku îdî di pêş de hikmeta wa bêhtir were fêhmîn. Welleylî, Ez qesem dikim bi şevê, îza yesrî, wextê ku şev çû. Yan berê xwe da me weke ha niha ber mexrebkî ya. Mesela şev hêdî hêdî berê xwe didê me. Yan jî wextê ku diçê, êdî danê sibehê de ber Ber wextê sibê, ber danê sibê ve hindo hindo şev pişta xwe didê me, diçê. Ez son dixwim bi şevê dema ku diçê, dimeşê. Êdî yan baskî me ve tê yan pişta xwe didê me. Hel fî zalîke qesemun lî zî hicrin. Muheqeq di vir de, di van sonda de ji xwe yî aqila re sond heye. Yanî yê ku aqilmend bê wê di va de vê sondê weke hikmeta wê zanibê yanî qîmetê wê zanibê. Hayde ez qesem dikim bi van tişta gelî kafirno ku hûn ê we ne ezab dan hûn ê ezab bibînin. Ez qesem dikim bi van tişta ku hûn ê ezab bibînin. Hûn bê ezab namînin. Elem tera ya Muhammed ma tu nabînî, ma tu nizanî. Keyfe fe'ele rabbuke bî'ad Rabbê te çi bi serê qewmê Ad de anî? Çi bi wa kir? Ew qewmê Ad Îram e, Zatil Îmad. Ew qewmê Îramê ku xwedî stûn bûn. Yanî wilqas ya dirêj bûn a weke stûna bûn. Ew Îram, qewmê Ad ew jî gundek ji wa bû, Ad, qewmê Ad. Ha ewanê ku xwedî stûn bûn, Rebbê te bê çi bi wa kir ma tu nizanê ya Muhammed. Elletî ew qewmê Îram, qewmê Ad ku lem yuxleq misluha fil bîlad ê weke wa wilo xwert û bi qewet di bajara de nehatine xuliqkirin. Yanî ê weke wa xwert me çênekirine. Û we semûdellezîne cabû sexre bilwad. Haydî li vê dê dibe Îram. Qewmê Ad navekî wî dibe Îram. Qewmê Îram. Êdî gelek kes navê keçê xwe dêne Îram. Îram ne baş e. Mo navê keçikê xwe nedêne Îram. Lewra Îram navê wî qewmê Ad e. Qewmê Ad ne qewmekî qenc û baş bûn. Kafir bûn. Bi ya pêxemberê xwe nekirin Allah Teala wa bire hilakê. Û we semûdellezîne cabû sexre bilwad. Ma tu nizanê ya Muhammed bê Rebbê te çi kir bi wî qewmê Semûd. Qewmê Semûd ew ê go cabû sexra go lat qul kiribûn bilwadî li wê niwalê yanî li wê niwala xwe di lata de xanî çêkiribûn yanî şikeft. Û we Fîrewne zîl ewtad. Ma tu nizanê ya Muhammed bê Rebbê te çi anî serê Firewnê xwedî sing. Firewn çi dikir? Ê ku îman tanî ji qewmê Mûsa pêxember, ê ku îman bi Mûsa tanîn, îman bi Allah Teala tanîn, Firewn çar dar, çar stûn di erdê de diçikandin, di erdê de dikutan û ê ku îman anîbane dest her du destê wa û her du lingê wa di dol wê dirê li ber lingê wî girê dida, di erdê de çikandin, di lingê wa pê ve girê da û di do jî destê wî pê ve girê da, hewlo girêdayî û lingê wî jî girêdayî û êdî îşkence û îşkence lê dikir heta wî dikuşt. Ew Firewnê xwedî sing ev qasê henê ma tu nizanê ya Muhammed bê Rebbê te çi bi wa kir? Ellezîne wanê ku texew fil bîlad, avana di bajara de herekî di welatê xwe de tuxyanî kirin, yanî ji hed derbas kirin, yanî qanûnê me qebûl nekirin, pêxemberê ku me ji wan re şiyandî qebûl nekirin, înkara wan kirin, henek û tinazê xwe bi wan kirin, qanûnê Allah Teala qebûl nedikirin, wan ji xwe re qanûn û nîzam didanî. Li pey dînê bav û kala bûn. Meza Allah Teala ji wan re bê texew dibê tuxyanî kirin di wa bajara de. Mana wê çi ya? Ey kafirê niha! Ku hûn jî li ser erda Allah Teala hûn tuxyaniyê dikin, hûn zulmê dikin, hûn ji hed derbas dikin, hûn qanûnê Allah Teala vê şerîetê, vê anayasayê hûn qebûl nakin, hûn qanûn û nîzama didênin ser serê milet. Bi navê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê, êzîdîtiyê û mecûsîtiyê û filahtiyê wiha renga qanûnê xwe yî beşerî ji hewaa xwesteka xwe bi heme dilê we çi bixwazê hûn wê dikine qanûn û nîzam ser serê milet hûn tişna serbest dikin tişna yasax dikin tiştê ku Allah Teala yasax kiriye hûn wa serbest dikin tiştê ku Allah Teala serbest kiriye hûn wa yasax dikin mana wê çi ya? Ez ê bê çilo min anî serê wa ez ê wilo yên me serê we jî. Ez ê we jî bime hilakê. Feekserû fîhel fesad Di wan bajara de zehf fesadî kirin. Êdî fesebbe aleyhim rabbuke sewte ezab Rebbê te jî newekî, texlîtekî ezab bi ser wa de şiyan. Her yekî texlîtek. Mesela qewmê Ad bi şiklekî bire hilakê, qewmê Semûd bi şiklekî bire hilakê, Fîrewn û eskerê wî bi şiklekî wa bire hilakê, qewmê Nûh bi şiklekî, her yekî texlîtekî ezab bi ser wa de şiyan. Qewmê Lût pêxember barana kevira bi ser wa de şiyan. Înna Rabbeke lebilmîrsad Muheqeq Rabbê te teqîbê dike. Yanî heyja wî ji we heye. Yanî çavê Allah Teala li kirinê ebda ye. Yanî ebdê wî çi emelî bikin Allah Teala teqîba we dike. Yanî çavdêr e. Yanî çavê wî lê ye. Ne ku heya wî ji wan nîne. Ne ku Allah Teala yî xafil e ji kirinê îbada. Na. Rabbê te muhletê didê we. Wela tehsebennallaha gafilen amma ya'melu'z-zalimun. Hesêb neke ku Allah Teala ji kirinê va zalima yî gafil e. Zalim zulma xwe dike û dike û dike. Li ser erda Allah Teala zulmê dike û tuxyaniyê dike û bi qanûn û nîzama Allah Teala re herb û dijminayiyê dike û zimandirêjayiya vê qanûna Allah Teala dike û pane niha tiştek nayê serî wî ev 40 sal e, 50 sal e, 60, 70, 100 salî tiştek nayê serî wî. Ne ku Allah Teala yî jê gafil e. Allah Teala ne gafil e. Innema yuaxiruhum li yewmin teşxesu fîhil absar. Wa dihêlê, wa texîr dikê, wa didê paş ji rojeke wilo li got çav tê de bitirsin. Çav tê de rezîl û riswa bibin. Allah Teala ji kirinê zalima neyî gafil e. Inna betşe rabbike leşedîd. Girtina Rabbê te dijwar e. Wextê ku girt, wî bernadê êdî pîs wî digirê û ezab di ser de dişênê. Feemmel însan heçîka însanê kafir îza mebtelahu rabbuhu wextê ku Rabbê wî wî îmtîhane kir çilo wî îmtîhane kir feekremehu yanî qencî lê kir mal dayê da sineet danê da îmkanat û rutbe û meqam danê da, we ne'emehu û nî'met lê kirin, feyekûlu dibêje Rabbî ekremenî, dibê Rabbê min qedrê min girtiya. Gava Allah Teala ji bo cerbandin û îmtîhanê va tişta diyê da, wala dibê ez ê qenc im. Ma niha jî ne wilo ne, ê cahilê me yî nezan ya dibê mezin e kafir e çiqa qenc in. Ji bo ku zengîn in, halê wa yî xweş e, sinetê wa, filanê wa, bêvanê wa heye. Dibê wala ava qenc im ser ya rast. Lê wa emma îza mebtelahu watê ku vê neqlê Rabbê wî wî îmtîhane kir vê neqlê bi çi? Feqedere aleyhî rizqehu rizqê wî lê teng kir. Feyequlu dibêje Rabbî ahanenî dibê Rabbê min ji min aciz bûye ez rezîl kirima ez pîs kirima. Kella! Bila vê baweriyê neke. Qencî ne bi zengînbûnê ye û rezîlkirin ne bi feqîriyê ye. Başbûn bi taet e, pîsbûn bi bêemriyê ye. Yanî tu taetê Allah Teala bikê tî qencî, tu bêemriyê Allah Teala bikê tî pîsî. Lê kafir vî tiştî nizanin. Ew ne bi wî çavî dimêzênin. Kella bel la tukrimûnel yetîm Ey kafirno! Win qedr û qîmetê yetîma nagirin. Wela tehazzûne ala taamil miskîn Hûn teşwîqa kesî li ser xwanindana miskîna çênakin. Ev kafir wilo ne. Mesela dêna xwe bidî de va kafir a. A ne halê hazir dewletê dinyayê hemû jî ne dewletê îslamê ne ha vê bêjin bila bi welê zanîn. Lê axleb ji ber ku hemû dewlet ne yê îslamê ne kî karibê bi kê zulmê li yê dî dikê. Êdî halê hazir yê ku bêhtir qewet destê wî de heye kê dewletê Ewropayê ne, dewletê kafiran e, dewletê Ewropayê filo û yehûdî hemû dewletê kafiran e. Sîlahê mezin, çekê mezin, giran destê wa de ne. Qeweta wa bi va vî miletê mezlûm ê belengaz qeweta wa pê dikeve. Dêna xwe bidinê de çi dewleta ku NATO, Birleşmiş Milletler, Amerîka, Îsraîl ketiyê de ji tarîxa wa û heta niha. Her kuştin û kuştin û kuştin. Va sîlahê xwe, va îmkanatê xwe, va çekê xwe, va sîlahê xwe yê giran her tim di kuştina însana de va sîlaha çêdikin û dişixulênin. Mesela Amerîka li Vietnamê, li Korayê, Hîroşîmayê, Nakazakiyê ew atomê xwe, sîlahê xwe avêtin, va kîmyasalê xwe. Hê jî însanê wê dirê seqet çêdibin. Hê jî nexweşî li wê de heye. Afrîka diçine wê dirê miletê wa ji nêza dimirê, petrola wa, zêrê wa, madenê wa yê bi qîmet hemû wa ji xwe re tênin û nanozik û gezek nan dine wa û weke kola wa ji xwe re dişixulênin. Li wan nemêzêna guhal û nav axa xwe de erê wilo rehetiye û xweşiya Ew di nav xwe de yanî li welatê xwe nexweşiyê dernayêxin lê fitne û fesadî û agir bi dervayê welatê xwe têxin, dikine gola xwînê û zulmê û tadayiyê dikin. Hema 20 sal e Amerîka di Iraqê de, di Afganistanê de hema vî 20 salê ka bê çi kiriye çi nekir. Û êdî va dewletê Rojhilata Navîn hemû jî xulamê wan in, di bin natoa wa de ne. Û êdî wê herin alî Amerîka û Îsraîl wê bikin. Û êdî kuştin û talankirin û xirakirin. Xwarinê nadine wan û wan dikujin. Pîrekê wan tecawiz dikin, zarwê wan yetîm dihêlin, di heps û zîndana de bê çi têne serê wan welhasil. Ve te'kulûne t-turasa eklen lemma û win mîrasê dixwin bi xwarineke zehf dijwar mîzan. Ma niha Amerîka ketiya dewletê Rojhilata Navîn de petrola wa, madenê wa hemû ji xwe re nabê. Tê welatê musliman a, yanî welatê musliman bila xelet ne wê fêmê, yanî ne got dewlet musliman in. Miletê wê piçekî musliman. Tê wa welata miletê got piçekî musliman e ji wî miletî dikujê. Ya ê kafir jî dikuje. Amerîka hema karibê bi kê wî dikuje. Ma li Korayê 60 70 sal berê Kora li Hîroşîma, Nakazakî, li Wîetnamê çi anî serê wa? Ew jî kafir bûn. Çi anî serê wa? Îdî got bêne serê va, wê bêne serê miletê Mislimanê Rojhilata Navîn. Wê werê wa bikujê û madenê wa, petrola wa, bê kî wa heye, madenê zêr axleb li Afrîka madena zêr heye, li va welatê Ereba petrol heye. Petrola va welata hemû ji xwe re bir. Madenê wa yê zêr bê çi hene binê erdê yê Afrîkayê hemû ji xwe re dibê. Wa tiştê gotênê serê wa. Ve tuhibbûnel male hubben cemmen û hûn mal dixwin bi xwarineka zehf û hûn dixwin. Ez eyne behsa kafirê niha dikî. Kafir her tim exlaqê wan ev a. Kella! Dev ji vê fesadî û zulma xwe berdin. Îza dukketil ardu dekken dekken Wexta ku erd heja bi hejandineke ecêb. Ve caa rabbuka û Rabbê te hat yanî emrê Rabbê te hat û wel melek û melayket jî hatin seffen seffen Melayket jî wilo rêz bi rêz, sef bi sef. Ve cî'a yewmeizin bi cehennem û wê rojê cehennem anîn, ajotin. 70,000 melayket wa wê dikişkişênin bi zincîran. Ha yewmeizin wê rojê yetezekkerul însan. Ha wê rojê însanê kafir Bê çi zulm û tuxyanî kiriya ew ê hingî bêne bîra xwe, lê we enna lehu zîkra, lê ma êdî çi feyda bîranînê heya? Ew ê wê rojê kafir yê werê bîra wî ka bê min çi kir? Min çi tadayî kir? Min çi zulm kir? Min çi ji heddê xwe derbas kir? Wê werê bîra wî bê çi kêmayî û qusûr li buwara Rebbê xwe kiriya, îtaat û teslîmiyet jê re nekir, li hember qanûn û anayasa û nîzama wî herb û. Fitne û fesadî û ziman dirêjayî kir, wê hingî zanibê, wê fehm bike, lê wa enna lehu zîkra, lê ma îdî çi feyda şîretê jê re ye, çi feyda bîranîn, îdî werê bîra wî çi ya û ne wê bîra wî çi ya. Weke niha got kevina sinava de, ez ê bêjim di sinavê de dibê saetek muhlet ji te re. Di nava wê saetê de çi hate bîra te, te çê kir ji te re kar e. Piştî ku saet qediya û tu derketî, te kaxizê xwe teslîm kirin, tu hatî derva, Tu hatî hewşê, êdî werê bîra te çi ya? Heh, tu bê wela ev, ev sual cewaba wê ev bû, ya wê ev bû, ya vê ev bû. Hemî sed sual, cewaba her sedî bi rastî werê aqilê te jî êdî feyde nîne. Tu hew karê vegerê bê hind werê hindir û bêjê wa meelma ka kaxizên bidine min, wela min filan dever xelet kiribû ez ê rast kim, filan dever min xelet kiribû ez ê rast kim. Nîne. Feyde nîne êdî. Xilas. Kafir jî Roja qiyametê wê were bîra wa lê belê ma êdî feyda wê çi ye? Yeqûlû, ev kafir wê bêjê, Ya leytenî qeddemtû lî heyatî, xwezî ji heyata xwe ya axiretê re min qencî û îman min pêş min rê kiribana. Yan jî di dinyayê de xwezî min qencî rê kiribane vê axiretê. Hê di heyata xwe ya dinyayê de min qencî rê kiribane. Yan jî xwezî di dinyayê de min qencî û îman rê kiribane ji vê heyata xwe ya axiretê re. Aha pey wê wilo bêje bê wey xwezî lê mayî diçe. Feyde nake. Feyewmeizin ha wê rojê la yuezîbu ezabehu ehedun. Ti kes nikarê weke ezabdana Allah Teala ezab bidê wî kafirî. Yanî kes nikarê bi qasî Allah ezab bidê wa kesa. Yanî Allah Teala bi hêviya kesî ve nahêlê. Wê Allah Teala ezab bidê wana. Wela yûsîqu wesaqehu ehed. Û kes nikarê weke girêdana Allah wa girê bidê. Yanî girêdaneke wilo yanî ku nikarin ji wê cehenemê baz bidin. Yanî nikarin xwe ji Allah Teala xilas bikin. Ev heta nayê kafir, ka êdî ê mu'min çawan in. Ya eyyetuhen nefsul mutmeinneh. Ey ew nefsa mutmeînna, ewa dilrehet û dilaram, ewa ku îman anî di emniyetê de ya û kî ya? Mu'min û bawermend in. Irci'î îlâ rabbîkî, vegere bar Rabbê xwe. Li ber mirinê wilo jê re tê gotin, Ey ew nefsa mutmeînna, vegere bar Rabbê xwe ve. Raziyeten merdiyeh. Tê razî bê bi vê sewaba ku em ê bidine te û merziyetun û tê ji te werê razîbûn. Yanî tu jî ji dana ku me daye te tê razî bê û em jî em ê ji te razî bin. Fedxulî fî îbadî tê keve nav wan ebdê min a salih de wedxulî cennetî û tê keve cenneta min de. Ayê wilo ji warê werê gotin. Li dinyayê, li ber mirinê de, wê ji warê werê gotin vegere bar Rebbê xwe be yanî rihê xwe teslîm bike. Gotî razî bê ji vê sewabê û em jî ji te razî ne. Îdî roja qiyametê ji ware bê fedxulî fî îbadî de îdî tê kevine nav ebdê min e salih de û tê kevine ceneta min de. Wê wilo ji ware werê gotin. Êdî Allah Teala me bigirêne ji wan nefsê mutmeînne. Amîn. Belê gelê temaşevana nimên di xêr û xweşiyê de was wa axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin bo Rebbê alemê.